Belê temaşevan hêjam dengê Botan gundê Pîrosan e. Binya kat û deriyê zêrîn. Dayika xwe me vê dê dît nan çêdike û me got em ê bijî ka tu çawa yî tu baş î. Xwişka min tu çawa yî tu baş î. Ez e baş im ser serê min. Xwedê ez yeb tune li vêrê me. Navê te bi xêr. Navê min Zînê ye ez a Sîvrezanê me. Wey xwişka Zînê. Ayla min Sîvrezanê. Tu ji eşîra qeşîra. Gundê Şîvrezanê tu ser her du çavê min hatî vê dê. Ez ê Xalid im. Ser sirê min. Xwişka Ezedîn im. Ser çavê min. Belê belê. Vêca tu eşîra qeşîra zaten zîde ne dûr e yanî pîşberê me zaten Melisiyê va qeşîra ne. Û tu tenê gunda me dûş mala te tenê çû yanî malên dê hemî çi xirab bîne tu kes vê dê nîne. Xirab ne kabil in botanê min û ema mala me par xanî tişt xwe ra çêkir. Vêca hûn çend mal vê dê ne hûn? Deh 15 maley, deh 15 maley. Belê. Jiyan heve ço dimeşê. Em no bijî xweş e a nexweş e. Bawer bike xweşî hebe hûl ye. Dê nexweş e ma îdare ye. Mirov kê mirov e. Ma zevî xwe dikêlin, genima diken, bexça diken. Nema ve ye. Naçine malê dê ku du jî. Cê ku ê ku du dûr in. Pekî tu vê dê. Ev çend sal e vê gundê de tu jiyan dikî? Xwedê teqrîben ev e 50 sal te heye. 50 sal. Bijo lawîniya te, ciwaniya te, bîkaniya te her dem vê dê bûye û dema tu xwe tenê gunda dibînî û gelo çi tên bîra te mesele? Zivistana me çine Silopiyê, Silopiyê. Xwedê xweş e gundî xweş e, hewayê wî temîz e. Çiya min dibînin sabra me tên. Mewten e. Ji destê xweştir e. Hûn bihara te zivistana çi? Belê belê zivistana mîne Silopiyê. Tu tenê hatî an zarokên te bîka te ew hatine? Bûkê min duyê ten cuda ne li Edena. Ez û zilamê xwe û du kurkê dibêjin ê li gel me. Ew man Edena. Ey ne yê li gel me yê dibêjin. Ey Mihemed ey Sabrî ye. Ey Xwedê emrê taze taze bide. Ha piştî kurê min Sekirê ez girtim. Xwedê Teala qeyda çiqa însanên hefsçî Xwedê qeyda hemîçka vekî înşellah. Ez gorî botanê xwe me min gelek ji te minet e ser serê min hatî. Xwedê ma to ne zayî ez xwe radikêlim bexça diken. Tu diçî zoma an tu naçî? Ne hêdî naçine zoma ne. Tu xwe naçî hêdî zoma? Ne ne ez hêdî naçim. Çire? Zozana hêdî naçinê me ew e yasax e. No ne yasax em hemî dewa digere. Beytil Şebabê diçin. Qîzekê min al Beytil Şebabê ew diçît. Pazî didoşin. Pazî te nîne? Nexêr. Nexêr min bijî keça te bila deriyê zêrîn re deh bizina birê we bide pîrosa û bila bijî malbatê min rê ji dayika xwe re. Penîrî mastî bi rê dikem namîne. Paz hebe vê de pazê hor bibe hingî geya heye. Erê wela bo Xwedê cihê me gelek xweş e. Xwedê ez be me qewîtî bikî bila pênc bizina rê kişte re. No. Dê zelamê me û sad mehên dûşanî bila rê kişte re. Hema sad mehê teynwê. Belê. Eda bila xwişka. Min jî gelek kêr hatiye. Çi te bêrî hemî şola dike. Eh. Tu ji zir em diçî qezayê. Eh re qezayê jî. Eda bila înşela. Xweda ma te ye bi da xwe ve. Tu her hebî estağfirullah. Gorî te me botanê min û ser serê me. Zînê tu her hebî em gelek kêfxweş me tu dîtî. Înşellah. Tu bimînî xêr û xweşî de. Ez gorî te me ser serê. We nebijat dayika min tu her hebî. Hûn jî gelek bi xêr hatin. Ser serê min, ser çavên min. Mama navê te Navê min Selman. Birê Selman tu çawa yî tu baş î şila? Wallah sabin teşekkür het kem hîn gelek xêr hate ser çava teşekkür bernama hawê jî dikem. Mel vê derê ku du didem gelek keyf xweş bû gerçekten. Jiyana hewe va gunda Ser çi ye gelo yanî hûn çawa jiyan dikin vê derê? Xwedê vê gavê zaten ez ê Silopya. Em ê tatine da hawata Kurkê Hecer. Em xizmetê kin. Û ez î batey me eslê xwe. Em diçine gundî jî ziyana jiyana va gunda zaten heywanciliq e özellikle. Mesela me heywanciliq e görey bu heywanî xwe dane dikin wekî dî çi tişta dî li va gunda. Ya nîne ya henda önemlî şu bir şehra. Em ji zaten eve 20 saleke me ji vêrê. Bes heywancılıkê önemlî tê tu nînî kî jiyan heywancılık e yanî ne we? Yanî jiyana me ser axê ye û baran e û heywancılık e û pez e û pancarên çolê ne. Pancarê me zehf e. Heta heta vê gavê Îdîlê Mardînê û wê da jî wê tên çine bêlga me ya hemka ya pîroza pancarê dikin. Bêje ev spehîtayê hem li Botanê de dît özellikle Quleban, Elkê, navçeyên wê, gundên wê. Mesela erdê kê bi kîş kûdê bê biçe wa pancara tu kes nabijî ge çira tu hatiyî ne weye? Nexêr mane nîne. Kî biçî te kî derê bike ji vê derê heta Suara Xelê bêlga hemka ba te pîroza kî pancarê bikin mane nîne. Yanî kes nabijî çira tu hatiyî an tu Ji derve jî bên ne ku bêlga me tenê. Ji Mardînê tên, ji Misêbînê tên, ji erdê dûr tên, ji Silopya tên kes mane nîne. Pişte miletê êkê nema kî biket pancarê xwarinê ye. Hema her kes erd deşt û zizan yê hemî kes. Yê her kesekî yê me hemiyan e. Dewle hûn her hebî, tu sax bî, tu ser çav. Gelek xêr Xwedê ji te razî bî. Teşekkura te dikem. Hûn jî gelek bi xêr hatin. Teşekkura bernama hewe jî dikem. Mamo navê te bi xêr? Navê min Kemal. Birayê Kemal tu çawa yî, tu baş î çawa? Ez gelek memnûn, ez gelek baş im, sax bin, gelek memnûn. Gelo birayê Kemal ve çend sal ev gund ava bîn? Tu hewe berê Jiyan hewe ser çi bî, hewe çawa jiyan dike va gunda de mesele vê dê gotan berê pênc meha dima bin berfê de. Ne welê? Jiyan çawa dimeşe hingê? Birayê Mihemed jî ka dijî em bêjin hûn gelek bi xêr hatûn ser çawa. Em gelek keyfxweş bîn ku me hûn dîtine li dev xwe. Zaten hûn mala me de bin. Bija me carî hatine dev me yanî canlî. Erê berê jiyana me ev gundên me pîroza bate gundê tarîxî ne belkî berî 600 sala ev gunde di ava ne 600 sala 700 sala tarîxî ne. Jiyana bav bapîrên me li ser heyvancilixê bû û li ser qismekî cotî axê filan hebû ax gele zehf nîne û ser vê çendê û pas xwe dan kirinê. Çûna zozana sê çar heyva ceka dî zivirîna ser gundî û ser vê çendê bû jiyana memleketê me. Jixwe em zanî îro dema bate tu tînî ziman jî pîşiyan hû 450 sala Seydayê Mele Hesenê bateyê mewlîda kurdî zivirandî kurdî çewirî kirî yanî dîroka vê de gelek kevnarî ye. Belê. Jîna Mela Hesenê Bateyê, Mela Hesenê tabî her kesek zanît ku mirovekî melûm bû di minteqê de heta di bölgê de, di cihê bölgê de Kurdistanê de melûm bû. Eserê dû vê gavê jî hene Mewlûda Kirmancî û hinde nusxê dû yê dî jî hene vê gavê jî wê dîsa ve ew jî îlavekî ne me ser Mewlûda Kurdî tarîxa wî 1417 mîladî hatiye dinyayê. Û 77 sala wê jî û wê wê wefat kirî. Belê. Wekî ji xeyrî wî jî Şêx Şêx Elî wê hey qedera kîlometrekê jî pêltirê minteqê turbên mezinê te pîrosa li Batel, Hemka, pîrosa wextê mirov bêjî pênc mehele bin. Pênc mehele bin. Dîroka pîrosa çi bi navê xwe ji pîrosa çi te yanî navê wê? Navê pîrosa ne pîrosa ne, navê pîrosa pîroza ne. Pîroza ne. Wextê êş û elemet hatin, berê digot elema firingî û nija êşa çi, ço cara li pîroza peyda nedibû. Bija ji behindê dibêjin pîroza. Veja vî zemanê dibêjin pîroza, hinê dibêjin pîroza, pîroza. Navê wê yê heqîqî babê min 93 sal emir birin, bapîrê min 110 sal, bapîrê babê wî 140 sal. Pîroza ne navê pîroza. Pênc mehele bin hem melê sê ez cuda bîye muxtarlıqê be dehe 12 sal e. Her çar mehelê dîn vê gavê jî muxtarlıqe kir. Belê. Milet jî hemîye belav bî. Gundekî merkezî bû. Sê gund hebinê merkezî, Pîrosa, Dêra Hênê, Mezra. Vêca Pîrosa hêdî göç çêbû vê gavê 45 malek kir man. Yê dê hemî wel hatin Şernexê, Bohta û Wan, Wanê û Culemêrgê û qezayê dê belav bîne. 1600 mal hene Pîrosî. Îro dema bername pîroza temaşe bikî yê biqehrên jî ji xwe re deşt zûzanên xwe dema bibînin, çiyayên xwe bibînin ne weye? Erê vî manzareyê wey eve Mihemed Xudanê programê şa pîroza vî xwezî em li wêrê banan hat bê. We ked û zehmet hemî hevalê me yên qemercî ne lê nav yê me ye. Xwedê muhafeze ket înşallah. Hûn her hebî spasiya hewe dike tu gelê sax bî bira. Em gelek keyfxweş bûm hatina hewe. Ez û Ehmed wê li deveyî wextê hûn jê li ji ji. Helê lê borên 20 kîlometre ne hûn dêne derê tunelê hûn girişê nakin qarşî ava navbênê de hûn derbas bile nime. Bila tu sax bê tu her hebî hûn bibînî xêr û xweşî. Gelek memnûn hûn gelek bi xêr hatin cemaeta xwe ve ser çava hatin û bi qemaramanê xwe ve hûn hemî pêk ve ser çava ser sera hatin. Ev wek xewnekê bû me dît ma anî den hûn me hildan. Gelek memnûn. Tu çawa tu baş î? Sabi gelek memnun. Me her du birayê xwe hevdu xwe sofî kî be. Ez hûn jî xwe hev sofî bikî vê meydana aş. La tu gelek çawa yê tu baş î? Gelek memnun. Ma sabi tu Navê te bi xêr? Ahmet. Birê Ahmet rewşa te çawa ne? Jiyana te çawa ne? Xwedê em jî baş in. Serî de em bêjin tu ekîba xwe ve hûn gelek bi xêr hatin. Û em gelek ji programê te we jî memnûn in. Erdê em lê jî sûrekî em taqîb dikin em ço qaçirmiş nakin. Ya dijî ya min min ez ê li vêrê Xwedê dayim. Heta nehwêt û çarê. Nehwêt û çarê em ê çûne Culemêrgê. Jiyana vêrê jî hewceyî ne ez tekrar bikim manê Mela Kemal û Selman tekrar kir. Jiyana miletê vêrê hemî ser heywancilix e. Heywancilix jî Küçük heywancılık yê biçûk. Mezin in hemî çi. Belê tarim jî ya hey ema kêm e ne weye ku mesela milet îdara xwe bûye tarimê bike kêm e. Wekî dî xwedê ser pancar ye û jiyana mesela pas xwedankînê jî zêde bi zehmet ketî hêdî welê hatî milet neşê wî jî xwedan ketin tonakay Sê milyara, sê milyar û nîvan e hêdî bo miletê jî dernaxît. Ew jî roj bo rojê yan mirîtin. Vê gavê jî nîvî mirî hesab e. Hema minteqa me hemî hewanciliq nîvî bêje yan mirî. Tarim zaten nîne. Tarimê miletê jê xilas bûye. Hêdî xwedê ma miletê bi îmkanêt xwe herêk hema çî pê çêbî bû gêzgêzekê diket heta evro heta sobahê evro heta sobahê yanî malê ma hemiya ew e ya di berîka me de mala me. Erê hema ew e. Yanî kesekî me çav lê ne ku sibeyan bine xudan malekî zêdan, erebe an fabrîka an nû tiştê wan jî dibihîvîne. Mala me di berîka me de. Jiyana miletî jî ma bi vî şiklî ye û hûn gelek bi xêr hatin. Bes birayê Ehmed vê dê gundên Elkê û yê Quleban hemî jî cihê çandinê gelê heye. Bes miletê vê dê naçînin. Mesela qeys qedrê didin ûnca nadin bacana, bîbera, xiyara. Halbûkî ev ava he, ev sîlava avê holî vê de diherikê diçe. Yanî ev xenîmeta avê tu dera, tu ciha, tu memleketa nîne. Miletê vê de xwe jî ne welî pratîk e yanî tişta naçînin. Belê ya hevalê Mehmet tu rast bêjî. Dönemekê de mesela wextê ez û Mela Kemal ew em li vîrê vê mehela me sih mal tê de bin. Ev pîroseke gotî pênc mehele ne. Deyîmen mehelesê ev bû sih mal tê de bin, her malekê jî deh 15 însan tê de bû. Ê vê gavê em hemî yê perra te bîn, eyalê hemiya yê çinek derve, vê razî nabim, şolê şolê vê razî nabim, yê çine metropola heyvê rojê heftê heştê milyonan şol dikin, pêdê şol dikin heta mexrebê. Ema nanê rojê tîne mal. Halbûkî vê de biçînin. Gelek çêtir e. Salekê ez mame li Adanayê. 90 ez li Adanayê bim, min du biçûk hebin ji Xwedê bawer bike heyvekê min ne şest tu hîmeleka bo biçûkê xwe bikirim. Ha tiştê erzantir e goştê erzan tu hîmelê min neşa bikirim. Piştî hingî ez hame vêrê ez heyvekê şol bikim salekê eyalê min dixwetin. Yanî bereketa cihê me çu deranîne, bereketa li memleketê me çu deranîne ama zemanê welê hatî hêdî Ne bav dişê dibêjite kurî bav were herîn vî şolî bike û ne kurî jî hin te vadî ne bêjîtin ez şolê xwe bi xwe bikim şolê xelkê çêtir e. Şolê xwe bike çêtir e. Xelkê şolê xelkê mala xelkê pê ava dibît. A vî tiştî de xeletiya me ya hey û daxwazeka di ya min jî ya hey ev programa te bi kurdî ye em gelek memnûn em hez dikin seferberlîkeka tam û tam rabî bo zimanê kurdî. Vê gavê biçûkê li gunda dayika va kelîma tirkî zanî bêjte kurê xwe bêjte kîça xwe oğlum gel burya kızım gel burya. Ev tişte tişteka seqet e. Xwe ji mîlletwekîlê me bigire heta tê tête gundî heqê me ew e bo zimanê xwe em seferberlîkeka lawî de îlan kin. Gelê mîlletwekîlê me jî hene kurdî nizanin. Ew jî kêmayîgî ya me ye. Eva diya min xwe ji rê ve eva diya min bo mîlletwekîlan e. Çunku mîletî ew mîletvekîlî birikî newêrê heqê wî mîletvekîlî ew e ji miletê hemiyan pitirê kurdiyê bizanit ew jî û biçikê wî jî ayla wî jî. Aha vê kere dê ew nizanin êj me rehya nadetê. Divê bizanin. Erê wellahî vê bizanin ew bizanin ayla wî bizanin biçikê wî bizanin. Heke nizanît bila xwe bera neket. Em jî nerîne te da. Ma ne weye. Bêje henizler jî dibêje anlıyorum ama çeviremiyorum. Çeviremiyorum. E anlıyorum ama çeviremiyorum sirê moro. Bizane mane to xwe Kurdî ne? Ben evî miletî tu birêkiye wêrî. Bê tu zimanê wî miletî bizanî. Yani ha ve ez êm bêne mala min jî ez ê ji rê ve vê soriyê jê bikim. Ez ê bêjimê tu Kurdiyê zanî aile te dor dörtlê Kurdiyê zanî ta ne? Tu bizanî Hay hay tu nizanî qusûrê efî ke. Tu sax bî em spasê te kî birayê Min gelek xêr hatin ser serim ser çava em ê benda hewe jî bin û manê mala kima jî cihê me ji bo te tarîf kir. Tu sax bî spas. Mama tu xêr hatî. Ser serê min ser çavim gelek memnûn teşekkür. Keyfa te, Bena malê ser te. serim baş elhamdülillah. Yê en rehet tu yî. Te guhê xwe da her sê Erê hevala valla jî. Ji xwe tu tişt Ewa çi bû min hêla. Ca tê bijî tu ji bo min hêlî. Belê bawer. Tu jiyana te çawa ne tu baş î? Xwedê jiyana me jî ew e me qedera 40 50 saleka me emir derbas kir li vê derê. Em çi erdê dûr ve jî neçûn. Gêncên me jî yê yê me şiya emir dane ber xwandinê yê dîtirê yê şolê gund dît ketin. Îdara me ya borît elhamdulillah. Xwedê sax bî Xwedê ji te razî bît. Tu xwe vî gundê de her. Belê belê ez hêj derbas nebûme çi karê dikî mesela gunda tu pas xweyê dikî tu Vallahi me pê çebî canan de heywan heywanî meywanê bêxêr mêxêr xudan dikin. Em neçin çina zozana jî. Zozanê me jî nemayne ku em bêga bikî bişên çina zozana. Em miletê Cizîrê û Şirnex em şewe pêtir va zozana digerin. Bawake pitir e. Benê em jî dewam te sêhr dikin em birê xwe denê keyfa me gere tem bijî em jî rexta nişta wî ban em rişt ber xwe keyfa me hatibaye. Ez bi te îro dev ji bê de berdî tê be me biçî siwara xelê re derkevin. Bawer bike. Bica keyfxweşek hat pêşiya me heke baweke mal gel heve derbas bin. Tu ser çava hatî ser serê min ser serê min teşekkür dikem. Gelek memnûn bû bernama hewe jî ser çava hatin. Rehmendey bavê. Xuşkum li te bixêr. Mercan. Xuşkum Mercan çawê tu baş î Vallahi ma tu baş bî gelek xêr hatin ser serê min. Keyfa te, rewşa te. Vallahi keyfa me baş e elhamdulillah keyfa me Ji ku gotî vê dinya kul û der re gele nexweş e. Kurê min wekîlû he çoye Almanya. Kurê min. Navê wî bi xêr? Nîhad. Nîhad Wekîl. Yê Hekkarî. Xwedê silametiyê bide Kurê min yê dî eve 11 sal e wê cizaviyê de eve sal û nîv e cizaviyê xilas bî wî jî naberdene ew jî wê li Tersûsê. Xwedê silametiyê bide. Wey dî gunda jiyana te çawa dimeşe, rojên te çawa dibûre dayika min? Jiyana me elhemdullah gunda gundên me dixweş bûn bene ku gotî îşê gunda jî zehf e. Em li gunda bin, gunda ew bi gundên me rakirin got rabin em ê xaniyê tewe malê tewe sojin em ji wêrê jî rabin çûne Mêrsîn em ji Mêrsînê çûne Enqerê. Heta vê gavê eyalê me yê bi dinyayê ve. Belê. Tu niho li gunda yên, tu pîroz hat sekinî an? Nexêr ez a li Elkîkê. Gundkê Elkîkê wê rex Elkîkê. Debra tu ser çava îro hatî. Me jî li rast gele hevdu dît rastî. Tu ser çava hatî. Geyayên hewe yên vada, pancar, Navên wa tê biko ji me re bijî yên tê xwarin. Wala ya bi memleketê me ku kengirê li me heyn aloya hey sîrka hey gundkî. Wek dî giyayê dî dûr in siyaboye bû kewê li gundê nîşe ew dûrî me ne. Tu carna çûyî bîgê an siyaboye an. Neçûy me wê neçûy me wê. Tu neçûyî yekê jî yanî. Ez neçûyî me çiya jî belê milet çî tê bo me jî tînin em ji bo xwe çêdikin dikirin. Nexwe tu zehmet neda xwe yanî lawîniya xwe te te xwe rehesiz nekî yanî tu neçûyî tu tu zoma tu negerî. Ez neçûyî me min şolê ne bêre min nekiriye şolê we ji derve min nekiriye. Me jî got ka mehdê di dayika min çi qolî xweş e sala ca raza vexwariye û xwariye û tu îş nekiriye. Lê bes qehra dinyayê xwariye. Qehra dinyayê gele viye ji bira ve ji ailê ve eyalî ve me gele dît jî. Dîmahî bi xêr bît înşallah. Tu sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Hûn jî ser serê me hatin ser çava gele bi xêr bin. Hûn her sax bin înşallah. Em her hewe bibînin Rabbil Alemîn derecê hewe jî zêde ke diyên me hemiye. Tu her hebî bibînî xêr û xweşî de. Ser serê min ser çava. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Mûsa Îpîrosî. Birayê Mûsayê tu çawa yî, tu baş î? Wellahî tu sax bî ser serê min. Bernama heweya Bohta jî gele bi xêr hatî, ser çava hatî. Em gele pê memnûn in, gele pê wîdar in. Hûn hatîne cihê me, ser axa me dene naskirinê. Em gele pê memnûn in. Tu sax bî. Maşala li Elkê de gundê Pîroza dewa mû tîne ziman, binya Kotuyê Zêrîn Deryê Zêrîn, nê va pîspîzaga da, va gula da, va nêrgiza sûsin û beybîna da, hêdî em naxwazî ji gundê heve biçî. Xwedê berî heta 88 ê jî ev gundê pîroza 200 mal 300 mal di van mihela da bin. 88 ê û hir ve te dî çûye ew deryê heye zêr Wellahî li vêrê dewara bar dikir, malê xwe dibirin zozanê me, zozanê me li wir in. Dibirine wê derê, ew biçûkî piştê dibirin gelek pê memnûn bin. Mesela çûn piştî hingê te dî dewrek dî hat, me ev dere miletê me çûye vê gavê jî her însanê wêrê selama li vêrê diket, bo vêrê dikete girî. Erê walla. Gundê me yê Pîrosa jî te dît Mela Qasim heye. Seydê Mela Qasim belê. Em silam û rêzê xwe vê derê tîş Seydê Mela Qasim re jî biragiyê me, hevaliyê me ye. Hurmet û evên me jî bo wî hene. Ewî ji ewil li gundê Pîrosa bi xelkê de bi tûna alemê de qebîlkirinê. Piştîngê xwe jî û miletê me jî hemî heta Ewropa jî daye qebîlkirinê. Em gelek jê memnûn in. Û em teşekkür in çimkî hemî bi bedena xwe ya êşay, hemî bi jiyana xwe ya ku birsî û acitî dinyayê ve her tiştekî dîtî ev milete xelkê û heta Ewropayê da qebîlkirinê em gelek jê memnûn in û em teşekkürê jî dikin. Bab xanê bab û bapîrê wî jî li vê derê ye. Ew jî ji vê derê çûye. Em li Geroyîn li Amedê bî nexweşxaneyê bî me dixwest em re xwe bînî lê nebî qismet pîşin û her sala zûzanên hewe ser kanî pîngê re kanî cemedê zûzanên leleş wê de zûzanên zomên hewe wê de ne zaten wê de cayê bî mêvanê me me dixwest îro jî mêvanê me bi gundê xwe warên bab û kalê axa bapîr û kalên xwe lê bes nebî qismet. Û ev orîkariya te îro dayî me jî tu her hebî birayê mî Xwedê Xwedê wî hez dikir vê gavê li vêrê bît, heku mirin jî ço hatiba, hez dikir sadece ev dere dîtiba. Hind bi tûna miletê me berê Xwedê 150 mal li Silopiya ne, sed li Cizîrê ne, 200 li Edena ne, 700 li Hekariyê heta Wanê ne. Hemî vê gavê em silavê xwe li wa hemiya dikin. Ew jî hemî vê gavê bo yê vê berê xwe de tê giriyê hineka jî dê bo vê bêt. Dê teşekûra hewe jî bikin, dê bêjin ev peymana çaye wê derê xwe em dayne naskirinê, Xwedê ji wan razî bî dê bêjin. Yanî hemî dê gelek dua jî ji wan re bikin çimkî dê pê memnûn bin ku gundê xwe dibînin, kevirê xwe dibînin, deriyê zêr dibînin, hindek zanin ka çend car çûyne berê ve û hatîne. Xwedê zarokê li vêrê kiriye di barê dewarê de biriye wêrê. Zemanî we bû. Ev rê tedwe bin. Yanî zivistanê cana şeş meha rêya piyada jî nebû. Me erzaqê xwe zivistanê têrî şeş meha tîna dikira di va xaniya ve paz xweyî dikir. Te dît jiyana vî cihê ser pezî bû ser ev kêlê vara bû. Yanî em pê memnûn bin. Yanî derê heye zêr ez navê wê nabêjim mesela tişta me riştiye wê rê. Tişta me riştiye wê derê em yanî ser wê rê em vê gavê jî bo wê rê diadidin belku xwîna me rişti wê rê em yanî Dema tu hatî gunda zarokatiya te Ciwaniya te hat bîra te nêrîne te. Xwedê giriyên bo vêrê têt. Yani her tiştê min li vêrê kirî hate bîra min. Yani me got xweziya min ji vêrê neçûbane. Bila em hema li vêrê mirbane jî em li ser vê axa pîroz bane me xweştir dibiya. Bes kete mecbûriyê gundê me wisa peritiye em silav û hurmetê xwe li tîna miletê xwe derketî dikin. Em silav û hurmetê xwe li hewe jî dikin bernama hewe hemiyê jî dikin. Em we pê memnûn in teşekkürê dikin. Hewe gundê me jî da naskirinê ji xwe Seydayê Mela Qasim hemî jî daye naskirinê. Vica gösterîş olarak jî hewe da naskirinê. Dewlet serê hewe û gel însanê wek we em serferaz in. Berê vêca gundê vê de îdara hewe em pêtir ser çi bî mesela? Îdara me li ser pazî paz me xwey dike. Hinda mala ji va sed paz hebû, hindeka 50 hebû, hindeka 150 hebû, hindeka 70 hebû, hindeka 80 hebû. Jîna me li ser wê bû wekî av ev tê te dibînî hemî me bi şalokê didurî. Ne bi tirpanê hema em pê memnûn bin. Em pê çûne zozana û dihatin em we bin her çi kej me dinyayek hey. Hema vê gavê te dî em çûne ketîne cihê Dî da mesele êk me rê şol diket, êk tavrî şol diket, êk hineka canê xwe êdî neşa çi bikin. Vê gavê ew hemî hez dikin bêne vêrê. Bez jîna vêrê jî bi zordarî ket. Zordarî ket hêdî jîna vêrê neşên. Ew zarokê xwe jî jê re dibêjin, ew jî dibêjin xwezî em çoba ne me ew der dîtiba. Yê nedîtî jî dewlet sere hewe dê bibînin. Ew her dem xizmetçî yê miletê hemû miyane. Her dem em şara amade ne, gundên hewe, zozanên hewe em bidî naskirin. Ev pêşwaziya hewe, ev kelecana hewe em gelê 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 spasî hewe dikîn. Hûn her hebî. Ne hûn hebane û mane ev tiştê me hemî da berze bin. Miletê me da tiştê wa gela berze bin. Xwe hûn jî Xwedê hewe hevz dîtiye, hewe girtin dîtiye, hewe zordarî dîtiye hûn hez nakin em hemî berze bin. Yani em gele memnûnî ji vê. Em qerdar in bo hewe. Tu saxî. Erê wela. Car di jî ez qeherî ez dema çûyî gundê xwe û carge jî. Xwedê vê gavê giriyên bo gundê me têt. Yani ne ez hêcanlemîş bîme. Bi dîtina vê derê em berê xwe dana vî çiyayê me yani û miletê me yê min dîtî ku ez duya çûma başkala 700 mêrê me li wê re dawet dikir yanî bi xwedê nîveka behsê vê rê dikir. Ya hemî dê vê seyr ken. Erê wala. Ez bêde gelek qehrî û gundê xwe û cayê şox û hevder jî ez girî ez bêde jî girî yanî mo. Erê wellahî ez bo vê derê jî girîm û ez hatim vê derê û ez gelek qehrîm hema. Me em her du jî qehrî. Memnûn im dewlet serê hewe. Erê wella teşekkürat te dikem. Xêr û xweşî do xwe. Xwedê ji te razî bî. Sora me hurmetê me şewe ra hene hîn her hebin înşallah dê her hebin jî. Teşekküra hewe dikem rehmet li deng bavê te. Xwişka min navê te xêr? Navê min Zilf e. Zilf. Bele. Zilfê ye. Zilf hemû ne ne navê welê xweş e. Em ê navê te de gişkî dayika min ya. Wela navê min Zilfê ye. Ev ev navê het kê te kiriye? Xwedê malê day bavê me li me kiriye. Bawer bike va zûm û zûzanên xweş de em ê navê te bixî zûzan. Ne bila. Bila. Xwişka Zozan ka tu çawa yî, tu baş î şila? Te sax bî, her sax bin. Ser serê min hatin, ser çavên min hatin, şêrê heta vêrê, gele bi xêr hatin. Tu çî swara xelê vada, tu digerê, tu nagerê? Eve memleketê me ye, yê bab û bapîrê me ye, eve memleketê Mela Mehmûd e. Mela Mehmûd jî mamê min bû, nav û deng bû. Eve jî Kemal kurê wî ye, eve hemî birazayê wî ne. Em ez jî biraza wî ya eslî me. Hindî tu hez kir çol û çiya em ê eza gerhayn. Ji ji Aloyê, ji Kengira, ji Siyaboyê, ji Hekdedanê, ji Kariyê, ji her tiştekî me ya kirî. Em bêrî bin em kewna xwarê te bêriyê me me ji keşîrê de pişta xwe tîna bêrî. Xwezga we roja ne? Xwezga we roja neyê va roj. Bi ci dema hûn diçon bêriyê hewe rê de nû stran digotin, helbest digotin ne we? Şair digotin erê xwedê. Ew şîr me tîna germ dikir û me dikiya dikira mast û dikira tişt û ema hewsa. Ku hingî zewq û mû keyf û mû cih de mû no wasta jî hingê ne we ye? Westan guhê me nebû. Mesela me çend acî dît, çend qehir dît, kul dîtin jî hema dîsa vê em ser şolê xwe durist bin. Ê de bila dayika me tu her dem xêr û xweşiyê de bî vî gundê hedo tu bimînî xêr û xweşiyê de. Xêra hûn jî di xêr û xweşiyê de bin her sax bin. Gele bi xêr hatin ser çavên me hatin. Sax bê spas. Zindanî me ye, zindanî me ye ye. Ev e serê şeş salan e ye, delalê min zindanê dayî. Heval û hogirê biyo hemiya dawet kirê ye yên. Herê berxê mala bavê min o ma zindanê dayî. Xwedê Teala heqê Birahîmê min berze neke to yo yo bi tûnî hevalê te wo hemiya berze neken dawoy. Herê min got bezna kurê min o bezna tayê reş rihanê yê yê. Heyla nemayê daye be serê şeş salan e min delalê dilê xwe nedîtoy. Ser destê va mîr û va savcano yo herê kurê min o zîndanê dayî. Heyla nemayê zînê kunda şûnwaranê yê kurê min ma zîndanê da san me vê vê zozanê. Heyla dînê heyla nemayê zînê yê Me eyf û mixabin yê kurê min o ji bêbextiye ye yey. Navê te bixêr? Fatma ye. Xwişka Fatma, em no bijî ka tu çawa nî tu baş î. Bawer bike heçî te temaşe bike te pişta xwe dayî çikayê kato va keviyên berfê, koviyên miha, nêva sîrga, temaşevanên hêja, kerengên kato Bawer bike ji Xwedê xweşî hebe, lezet hebe û sipehî toyê hebe hûlya. Û tu her dem hûlî keyf û xweşiya de bî. Tu jiyana te vî gundê de çawa dimeşê? Gelek xweş derbas dibît. Ez bihara te me vêrê, payîza çime Silopya. Ema ev dere gelek xweş e. Piranînên miletê pîroz diçin Silopya ne weye? Belê. Sê çar malek tinên mînin yê dê hemî biharê têne vêrê ser axa xwe. Ji ev kerengê he te kirine holê. Temaşevirên hêja ev kerengên binya kotû ne. Ne hewce ez bijî heve toze ne û ne toze ne. Wey keviyên berfê spî ne. Bo xîpê kereng zer o. Ev kerengên he nêv panîr de tê xwarin. Mû diqelîne tê xwarin. Ji xeynî vê kerengzerê heye dibin qorjik. Qorjiyên kerengzergo dihwene. Dew mû dibiri, mû li vi. Or lî dikî dema ev kerên hişk dibe qorjikên wan xweştir û spehîtir nînin. Ne xweşik? Belê. Tu her hebî ev sîrgeh jî vo mêrgên hene ne me te? Mêrga Keroy ne. Bêjne mêrga Keroy. Navê dorûberên gundê Pîroso te wanî bîro me. Navê vo do tu dikarî ji me re bijî mesela. Ez hemiya şêm bê. Ê ku hebeco yên tê bîro te kerem ke bîşe. Heçî me temoşe bikî deqene bîro wo warê wo bê. Belê. Ew mila heya mila te razinê ye, eve serçiya ye, ber kevrê ye, serê bawanê ye. Derê Hişarê ye, av têra heda tê de ew der derê Hişarê ye. Wê he gundê Bate ye, Bêbaba ye, gundê dî ye. Bîbov jî vê de hene. Belê ave hene. Rabane Bîbaba an Bîbaba? Bêbaba. Bîbaba. Nizar e. Gundê me gelek xweş e. Wellahî. Sal ez hatime vî gundî. Ez ji Mêrsînê Ev de terazan e ne waya? Belê ew mila terazan e. Zûzanên me çirovê hene geliyê nihgê. Zûzanên me de jî terazanê hene. Terazanê nigo min vê de jî seh kir veheyî. Û me jî terazanê zûzanên terazanê deşt û or bijîng çirov hemî ya me nihgê ye ew jî zûzanên me ne yanî zûzanên me jî welî gelek xweş û dewlemend û pîroz in xwişka hêja. Belê. Tişta razî bî sala. Tu ve çiqas te hatî vê yanî vê biharê? Eve sê roj ez hatîm Silopya belê. Ve sê roj e. Xwezî ve sih roj biya tu hatî. Wela tu direng mayî û tu gelê jî direng mayî. Ji ber biçûka meytebê dixwînin. Min hêlane wê rê yê yê biçûk tinê min ê înay. Ez û zelamê xwe em hatin. Her sal em tên heta heyva îlonê em ê li vê rê û îlonê em çine Silopya. Bide bila Xwedê keyf û xweşiyê bide û tu her hebî û tu bibînî xêr û xweşiyê de. Ser serê min hûn gele bi xêr hatin. Gundê me gelek xweş e û giyayê wî gele zehf heye. Ser çava hatin. Bira navê te bixêr. Abdurrahman abi. Bira Abdurrahman tu çawa yî tu baş î şila? Saxiya cana ya Xwedê şaha razî bi me hûn dê Tu ji kû de tê holî? Dem Şirnex hatîne bî havîn êdî îdara me li mal ve nabe. Ji xwe em miletê Şirnex em gel û gel û gel hiş gewên biharê dikî. Sûryoze, Kerenge, Kidodgin, hemî gelên biharê yan yên Botanê de çêdibin va zûzana em miletê Şirnex em gelê hijî dikî ne welê ma? Belê wela welya. Te îro do don hevgeyo an te nedaye hevdu? Xwedê me hêtik ya nedaye hev dema hatî seyranê me ji pêşê piçekî keyfa xwe bike vê paşê ji xwe re biçe kedê. Xwedê tu salice fekî zewqo xwe keyfê xwe me fekî tê nêva pîspîzika de fitrafa digirî û te çavê xwe reşê kilê hetiranî lê dayî û ev kilê her te ji çirê holî çavê xwe de ev yanî Ev kil dana çavê te yanî ji çi te yanî? Kil ji zelama re sinnet e, ji zinga re zînet e, ji nij bo tazebînî ye, ji bo îslamiyetê, tarîxa îslamiyetê de pêxember ji çavê xwe kil dida, sehabiya jî kil dida. Ê ne seyda mela em pirsê şo bikê bijî kil heram e lê ji xwe re dixin sinnet. Hema spehî to ya însan e, çavê te hulê reş û belek, xwezî hulê gulîya te jî hebûya xweştir bûya lê gulî çûye, pati çûye. Ne waya? Erdê xezêne bi gel tê re eşî nabe. Ne waya? Xwedê bawer ke em ê te bibî sirê te bibîni birayê min Yaqûb heye Cizîrê. Em ê ji patka te hilkî bînî sirê te biçînî. Ne baş e? Wala gelek baş e. Em ê biçînî Yaqûb gelê ji spehî çêdikî yanî. Ew jî hevaliyê min e. Bila ser serê xwe. Eyvallah. Ve me vay dî hetoyî vay tê li vê dibî an tu du sê roj dî va de bigerî. Xwedê min du roj dî li va de bî. Ne waya? Belê. Bawer bike heçî temaşe bike û ji xwe malbatiyê temaşe bernameyê bike. Xwedê tu vê pîspîzayê nebî, tu kerengo nebî, tu mantara nebî ji we re Xwedê wekîle te nayêxin mal de. Xwedê malbata min li Edenê ye. Ne waya? Xwedê bêje çavê te kilê hetroniyê hûlî lî bidin, bêje va de jî reş bike. Hêdî ne mîjdankê te reş ke. Erê Xwedê welya. Hinek em ê ne bel ben û hine rêbaz û hine kereng şora bîne. Ne waya? Erê Xwedê. Yani pî rêbaz û pî tişt neçe yani kesinlikle. Hinek keya ji hegem bibîne em ê bibîne. Deqe ne çavê te hê reştir nekin. Erê Xwedê rast e heval. Ê de bila tu ser çava hatî û tu her hebî birayê Evdirehman em holê hene gotî temaşevanê hêja kes xelet fêm nekin deqe ne hûn bênge bikenê me gava dê hûn qehirandî bila bikenê jî yani moralê her jî xweş. Xwe te vê dinê de tiştê xweş nîne heta kenê me be hege tiştê holê hebe em ev jî baş e. Her rû her rû her şey ez zam geliyor. Rast e. Erê veca ma piçik ev zozanê xwe ji keyfa me tênigê. Rast e. Bawer bike em geyayên xwe yên zozanên xwe em hilînî danî biçînî rokî danî em zam ji me re ne derd e ne xeme. Ma ne zemangê ne çaw şekir biyo ne cili biyo kes nakiriyo. Lê em xwe îro tembel bîne em wey berê tişta naçînî. Xweda heçi destê wî girt revî çi Ewropa, xorto bûye Ewropalî hêdî lew ji dest memleket berda. Şam şekir e lê welat şirîntir e. Xwedê saet ya got wê deriyê zêrîn em nodê heştî salî Ewropa. Heçî Ewropa jî me temaşe bike özellikle birayên me yên Hristiyan Mesîhî ev jî xwezî ji xêrê xwe dire em Mezopotamya biya em ne li va Ewropa biya. Xwedê dibêje Ela hebbul wetanî we kemalû bîlmîne hejîkirina axa moş îmana kamil e. Hecî hişa xwe xwe neke îmana wî jî nîne. Çi ortodoks be çi Hristiyan be çi Misliman be kî ji kî dîna be ji kî mezhebê be. Ferq nake. Tu her hebî birayem bira. 400 hezar dîn hene bes di teşit însan hene. Însanê baş hene yê pîs hene. Çi dînî bi yê pîs hene yê baş hene. Çi irqî jî bi eynî şekîl de ye. Qenc jî heye xirab jî heye. Ey walla. Ti kes ne ser ti kesê re wekî vî giyayê he her kes kê eşît. Birayê Mehmet tu jî bi ekîba xwe ve bi dengê botan ser serê me û ser her du çavên me hatiye gundê me gundê Pîrosa. Gundê Pîrosa Gundekî qedîm e, gundekî belkî ev e berî 500 salan e, 600 salan e gundekî ava ye. Pê pênc şeş mihelê wê hene. Vê gavê gundê Pîrosa 200 300 mal berê tê de bûn, vê gavê dengê dîkilekî jî tê de nayêtin. Vê gavê kirên ji dilê me têtin bo gundê me, bo axa me, ew axa bab û bapîrên me emrê xwe li ser birî û borandî, vê gavê xir û xalî hemî nehdeh malek tê de, ew nehdeh mal jî nîve mal. Hevalê Memed li ser navê gundê Pîrosa ya şema gundê me berê ji gotina erse olara kitkire tûtin. Ew tûtin ticarê ji Êraqê dihatin tûna Pîrosa ye mehşûr bû. Ew tûtinê dibire li Êraqê difirot. Vê gavê gundê me Ji vê dûmahê pê ve hatiye bo berdanê, boşlix bûye, ema dîsa ve ji dewlet serê tev niyas û dosta her wextekî em tê de radibin û dirûnin, dîsa ve em pê memnûn in û û şikirdar in û saya me jî saya serê hewe hewe gundê me ama dinyayê da niyaskirinê em jî pê memnûn in û pê keyfxweş in û dîna hewe pana hewe em gelek keyfxweş in û hûn gelek bi xêr hatin û ser serê me û ser her du çavê me. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Pîrosa girêdayê Elkê binya got û em hatine dawiya bernama xwe. Pêşe rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê malê hewe ne, silam li çara xatirê hewe.